Berî ewî mêvanî ez dixwazim zanyariyan li ser ewan kes, jin, zarok û zilamên Kurdên Êziyên ku DAIŞ'ê revandibûn û hatine rizgarkirin. Îro dawî amar hatiye aşkerakirin ji sêyî heşt ya sala 2014 ve û heta ku îro yan jî duh em eger em hesab bikin şazdey sibata sala 2020 an ev Êziyên ku hatine rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê bi hejmar ve ka çend koç kiriye ji aliyê nivîsîngeha revandiyan hatiye aşkerakirin. 55 sedê ji wan kesên ku hatine revandin ji aliyê DAIŞ'ê ve di dema pênc sal û pênc meh û 16 rojan de hatine rizgarkirin. Anku ev kesên ku mayne hîna destê DAIŞ'ê dane 44.9 in. Ew heta niha mayne destê DAIŞ'ê de yan jî çarenivîsa wan ne diyar e. Li gor nivîsîngeha rizgarkiriyên revandiyên DAIŞ'ê gotiye ku Kurdên Êzdiyên ku li Iraqê hene 550,000 kes bûyne beriya hatina DAIŞ'ê li sê Tebaxa 2014. Kurdên Êzdî yên ku ji ber şerê DAIŞ'ê derbider bûyne hejmara wan 306,000 e. Ev Êzdiyên ku şehîd bûyne, canê xwe ji dest dayne ji ber şer yan jî ji ber ku DAIŞ'ê kuştine 1293 kes in. Ev Êzdiyên ku zarok bi taybetî ku bê dêk û bav mayne, êtîm û sêwî mane 2745 zarok in ku ji ber şerî dêk û bavên wan nemayne. Gorên bi kom yên ku heta niha Hatine dîtin 81 gorên bi kom in, bes bêguman kar li ser wan goran hîna berdewam e. Mezargehên Êzdî yên ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine teqandin, xerabkirin û jinavbirin 68 mezargeh bûyne. Koçberên ku Êzdî ku derketine ji bajarên xwe lê hatine di nava Herêma Kurdistanê de piraniya wan ku di nava Iraqê û Herêma Kurdistanê de mane 100,000 Kurdên Êzdî ne û heta niha jî li kempên taybetî piraniya wan li Dihukê û Zaxo dimînin. Evên ku hatine revandin 6417 kes bûyne. Ev kesên ku hatine rizgarkirin bi taybet jî ji aliyê nivîsîngeha Nêçîrvan Barzanî ya rizgarkiriyên revandiyên DAIŞ'ê 3525 kes bûyne, piraniya wan jin bûyne, Piştre zarok bûyne, hejmara herî kêm zelam bûyne. Ev kesên ku heta niha destê DAIŞ'ê de mane yan jî çarenivîsa wan ne diyar e, 2893 Êzdî ne. Kar jî ya rizgarkirina wan heta niha berdewam e.